Dawdê Îso min ji bavê Mehmûdê min, ez Simêlî min, emrê min 78 sal e. Berê pez bû. Em diçûn koçeriyê, em çûn çayê Ebdilezîzê, em çûn çayê Bêza, heya hidûdê Urdun jî ez çûme û ji aliyê şerqê jî ez çûme heyanî ser ava mezin jî em koçer bûn berê. Karê me pez bû koçerî bû. Me pez di hundir re xwedî dikir û wexta em çûn beriyê jî kom bûn, em di kona de bûn. Em diçûn biharê ji bo pez, kêra pez vê de zad bûn, îja alîk zad bû alîk şû bû. Ew şû xwe dajotin. Pez birçî dibû, em mecbûr dibûn diçûn çiyê. Em li çiyê diman heya derasa mentîqa çiyê diçinî me zadê wê de dixwar dûr em vedigeriyan gund. Ava ava şêrîn tune bû, giş ava tahl bû. Ava şêrîn li beriyê tune bû. Ya mê bihatana Hesîça. Wexta me penêr baniya, em dihatin Hesîça me yê ji xwe re du bîdon ava şêrîn bibira ji bo çayê, wekî dê tune bû, av tune bû. Konê mû bû ew, konê reş ev çadir madirê ana tune bûn, giş konê reş bûn, ê qeweta wî hebû konê wî çarstûnî, pêncstûnî bû, ê hindik konê wî dustûnî bû. Çît weka wê mal tê dikir, li vînê xwe tê datanîn, aliyê iyêr başqe bû, aliyê zilama başqe bû, wexta mêvanek bihata başqe bû. Wek xurfê me yî anha. Wê çaxê li biriyê jî karê me wa bû. Wê çaxê danê sibê dikirin pinêr û danê êvarî jina dikir rûn, dikir mast û dikilan. Karê me li gund car di pez bû. Car di pez bû. Her kê bîra wî hebû pezê xwe li ser bîra xwe av dida û Û şivan hebû diçûn çolê ber pez. Û jina jî berê pûş danîn ana pûş nemayî. Berê pûş danîn mesafeta du kîlometr li pişta xwe dikirin û tanîn dikirin bênder, cercere û zarok lê siyar dibûn û me qantir dixistênê û digerandin. Û yek jî hema mirêba wî destê wî de bû û hey rast dikir ji bo hûr bibe. Me dikir ka ji bo pez teqrîben deh riyal tewilî. Bi ro bi şev bû jî. Ûca jina ew ka bi şalika li pişta xwe dikir û dibirin dixistin xaniya. Ê ana tiştaya giş nemayî. Ana cercera kes kî ji we cercerê zanê? Kes ji we nizanê. Du hesin bûn, yek li pêşiyê bû, yek li paşiyê bû. Balte bûn, me digot balte her yek awa bû û me heywan dixistênê û li ser wî pûşî digeriya heya guhûr dikirin, dikirin wek ka. Me dixist xaniya û uca gidibû serê zivistanê me da pez me pez êm dikir. Ew jî sê meha pez me êm dikir û ji sê meha pê ve em derdiketin beriyê. Karê me ev bû. Ode jî hebû. A muxtar bû, mêvan dihatin, lê vedhewiyan zilamê gund. Em giş diçûn diseherîn heya saet duwazdeh şevê. Wexta ki cemaet tê dibû herkê qala wexta xwe dikir. Hinek hebûn bi emrê wan li dor sed salî bûn. Ê em ne ê wê çaxê bûn. Ewana îja qala wexta xwe dikirin tiştê wan re derbas bûye. Em wê çaxê cahil bûn. Anha va îja ez bûme kalikê zaroka. Kalikê kalika ha. Îja ez ji wan re qala tiştê ji me dî ez ji wan re dibêjim. Îja zarokê min ê ana ê zarokê zarokê min divê evana çi ne? Dixwazin bigihên wî tiştî nas bikin. Ana merêbê ki me pêka dida hevdu merêba dar hîna li cem me heye. Dawitê berê heft riya diman. Bi def û zurne û her heft riya jî her nîro nan. Û gundê dora xwe û mervê xwe vehewandin û bi def û zurna heft ro û heft şeva. Adetê berê wa bû. Ê anha bûne sale û kilî berê çekê kurmancî, kiras û paç û hirbî serê wê. Heftiriya her nîro nan çêdikirin. Wexta berê gem rûdiniştin zilamekî ew ê qisetek bigota em giş li wî zilamî vedihewliyan. Dengbêjek dihat distira em ê biçan em ê bigota îro yek hatî distirê. Em ê herin cem wî tehlîlê ji xwe tişta jî fehm bikin. Yekî qise digotin, em diçûn li cem wî tehlîl dibûn, me digot çîroka dibêjê. Me nedigot qise, me digot çîroka dibêjê. Em ê herin ji xwe li cem wî rûnên tiştna jê fehm bikin. Ê îro ev televîzyonana derketine hema ev filmê zîr û klêb. Ê birê di qiseta de me dîtin û me me dixwendin. Îro va îja televîzyona derdikevin. Em berê du saet, sê saet ê ge ev qiset digo em li cem wî rûdiniştin. Heger sar ba, heger berf ba, heger çilo ba. Em nedihisiyan bi ser me. Me digot bira ji me re bêjin. Îro va gişt televîzyona de. Dixwazim çi çi şe'ba me yî Kurd hebe li adat û teqalîdê xwe yî berê vegerin. Ê bav û kalê xwe bira vegerin û saeta we xweş. Nexweşim ez dimirim û lê kefenê min birin çî tê dêrê qîzayê Aqil aqil kesê ê hewar ay axudê Maxay bê xezal Divîno xezala min xeydî bî li lomra nayê.